Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Şükür û spas ji bo Xwedayê gewre û mehreban gevayê em giyan erda Kurdistanê piştî me cemîê menasikê hecacê xwe bi cî kirin li Erefê, li Mînayê, li Muzdelîfê, li tewafa Kabê, li cemîê menasikê wan, cemîê wacîbatê wan me cî kirin. Em hatin Medîna Munewwer cem Pêxember aleyhî selatû weselam. Do vê sibê beyanî me oxir ji Pêxember aleyhî selatû weselam xwest. Du teyare hatin ew teyara duwem e. Teyara yekem saet 4 ji Medînê îqla bû. Saet 7 jî giya Hewlêrê paytext. Ev jî teyara duwem e. Ev em hatin elhamdulillah rabbil alemîn. Hemî hecacê me bi xêr û selamet in. Hemî siheta wan baş e, hemî tenduristiya wan baş e. Ev du qafîle hatin, du qafîle jî mane. Qafîlak êvarî tê û qafîlak jî sib bo sibe tê. Îro saet heftê, a di jî sibê saet pêncê beyanî dê. 664 kes ji metarê ji firokxana Hewlêrê paytext çûn metarê Ceddê û gerandin li Medîna Munewer bû. Em hatin bi xêr û selamet. Hecacê me tev di bi xêr û selamet tên, tev di dua kirin ji bo xwe, ji bo ehlê xwe, ji bo welatê xwe, ji bo serokê xwe. Tev de bi kêf bûn elhemdulillah rabbil alemîn. Yekî me jî li roja Erefê li girê Erefê paş me heme menasikê xwe cê bi cê kirin. Roja nefrê em derkevin ji Erefê Xwedê Teala emanetê xwe stend. Em jî di riya qenata we re em sersaxiyê ji ehlê wî dixwazin. Em ji Rabbil alemîn dixwazin ki cê wî bike bihişt. Cê wî bike rewdak jî rewdê cenetê. Navê wî Hesen Xelîlo bû ji Kurdê Lazqiyê bû. Welat li paytextê Hewlêr bi cî bûbû.